خير القرون مواقفا ومثالا. Ew Ebû Muhammed e Talheyê kurê Ubeydullahê Teymiyê Qureşî. Neseba wî digehîte Pêxemberî eleyhî selat we selam di Murreyê kurê Ke'bî de, ew Talheyê xêrê û Talheyê merdîniyê ye. Ji pişikdarê di Bey'etur Ridwan bû. Her wesa ji wan şeş sehabiya bû yê di ku li Meclisi Şûra de ku Pêxemberê Xwedê eleyhî selat we selam mir û ew ê ji wana razî hemîşe re digel Pêxemberê eleyhî selat we selam amade bibû û di şerê Bedrê de Pêxemberê eleyhî selat we selam pişkek ji xenîmey bû dana û ew hazir nebû. Paşî bi tîrekî hate kuştin û şehîdkirin li roja şerê Cemelê. Emma roja Uhudê ew roja Talhey bû. Ewî xwe gorî Pêxemberê Xwedê kir eleyhî selat û selam bi kiryar ne bi gotin. Her gaveka behsê şerê Uhudê hatba kirin, Ebû Bekirî radiyallahu anhu digotî ew hema roja Talhey ye. Heta destê wî şelelî bû ji ber berevanîkirina ji Pêxemberî eleyhî selat û selam. Pêxemberê Xwedê eleyhî selat û selam Di şerê Uhudê de gotî, Biheşt bo Telhey wacib bû. Her wesa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve selleme gotî, Her kesekê bivêtin berê xwe bikete şehîdekî li ser rî erdî bi rê ve çîtin, bila berê xwe bikete Telheyê kurê Ubeydullahî. تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا كانوا هنا.